Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeya na Radyoya Dengê Gel dem baş îro 27 Adarê 2025 pêncşem li Brukselê saet 8 li Amedê 10 gudarên hêja me nûçeyên serê sibehê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Çalakvanên Cenevê ji bo banga Rêber Apo berpirsyariyê bigirin. Çalakiya rûniştinê ya ku ji aliyê Meclîsa Gel a Kurd a Cenevê ve her roja Çarşemê li ber Ofîsa Neteweyên Yekbûyî tê lidarxistin, ji bo azadiya Rêber Apo kete meha 51emîn. Doh jî çalakvanên ku çûne qadê bi bîr xistin ku ev hefteya lehengiyê ye û ji bo şehîdan şehîdên azadiyê rêz girtin. Piştre Hevserokê Navenda Civaka Kurd a Demokratîk Osman Tekîn axifî û got, Gelê Kurd bi pêşengiya Rêber Apo dest bi serdemeke nû kir. Bi tekoşîna Fermandar Egîd jî felsefeya berxwedanê li Gabarê hate destpêkirin. Îro piştî banga Rêber Apo ya dîrokî Kurd gaveke din nêzî azadiyê bûne. Divê cîhan banga aştî û demokrasiyê ya Rêber Apo ku ji bo gelên Rojhilata Navîn gelekî girîng e dest pê bike. Yekane şertê pêkanîna bangê pêkanîna azadiya Rêber Apo ye. Piştre li ser navê Komîteya Çalakiyê ya Cinevê Yüksel Kuşkanadî metna çapemeniyê xwend û got, Gelê Kurd û Tevgera Azadiya Kurd bersiv dane banga Rêber Apo û gav avêtin. Divê dewlet û desthilatdariya Tirkiyê bêyî ku dereng bimîne gavên şênber bavêje. Çalakî heta saet hevdehan dewam kir. Li gelek navendên Swîsreyê çalakiyên protestoyî hatin pêkanîn. Li ser banga Yekitiya Hêza Demokratîk a Ewropa, ADGB, li bajarê Basel, Zurîh, Lozan yên Swîsreyê çalakiyên protestoyî hatin pêkanîn. Li Zurîhê li qada Stauffarjê li dijî polîtîkayên zexte yên dewleta Tirk çalakî hat pêkanîn. Di çalakiyê de li ser navê ADGB daxuyanî hat xwendin û wiha hate gotin, Dewleta Tirk êrişên li Rojhilat xwe li Rojhilata Navîn her diçe zêdetir dike. Bi desthilatdariya demkî ya Sûriyê HTŞ'ê re hevkariyê dike û gefan li Sûriyê li ser civaka Elewî, Xiristiyan, Kurd û Durziyan zêde dike. Di daxuyaniyê de îşaret bi banga aştiyê ya Rêber Apo hate kirin û wiha hat gotin, Li gel banga aştiyê desthilatdariya akp û MHP di siyaseta şer de israr dike. Li hundir jî siyaseta qeyûm didomîne û îradeya gel û şaredariyan xesp dike. Li dijî faşîzmê tekoşîn tenê bi mil mil bi mil pêkan e. Li bajarê Lozan li qada St. Laurent a Lozanê û li bajarê Baselê jî li qada Karaplatzê di daxuyaniyên êrişên bi daxuyaniyan êrişên faşîzan yên dewleta Tirk a dagirker hatin şermezarkirin. Şandeya dem Partî û DBP serdana Partiya Helwest û Beray Gel kir. Şandeya dem Partî û DBP di çarçoveya hevdîtinên li Silêmaniyê de serdana Ofîsa Tevgera Helwest kir. Şande ji aliyê endamên Desteya Rêvebiriya Tevgera Helwest Doktor Rêbwar Kerîm û Doktor Xalib Muhammed ve hatin pêşwazîkirin. Piştî civînê Rêbwar Kerîm agahî daye çapemeniyê û got, Em gelekî kêfxweş bûn û gelek pêşabûn ku şandeya dem Partî û DBP hatin serdana me. Banga Birêz Ocalan dîrokî ye û dem hatiye ku Tirkiye qanûn û destûrên xwe yên bingehîn li gorî vê pêvajoyê biguhere. Guhertina qanûnên li Tirkiyê ji bo hemû gelên li Tirkiyê girîng e û Tirkiye wê bikeve sîstemeke demokratîk. Em daxwaz dikin ku hemû girtiyên siyasî yên Kurd Birêz Ocalan jî di nav de werin azadkirin. Piştre Parlamentera dem Partî Salîha Aydenîz jî axifî û got, Rêber Apo ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û demokratîkbûna Tirkiyê gavek dîrokî avêt. Ev pêvajoyeke nû ye dest pê kiriye. Ji bo serkeftina pêvajoyê û pêkhatina aştî û. Û pêkhatina aştî û demokrasiyê erk û berpirsyarî dikeve ser hustiyê me hemûyan. Şanda dem Partî û DBP piştre çûn serdana bera gel. Şande ji aliyê berdevkê Eniya Gel Bextiyar Sawêş û endamê wê Doktor Soran Cemal Tahir, Rêbwar Caf, Doktor Ehmed Fatih û Lawen Azad ve hat pêşwazîkirin. Piştî hevdîtinê Bextiyar Sewaş ji çapemeniyê re axivî û got, Me di hevdîtinê de dubare got ku pêvajo gelekî girîng e. Banga Rêber Abdullah Ocalan firsendeke dîrokî afirandiye. Heta îro derfeteke wiha nehatiye pêşiya Kurdan. Serkeftina pêvajoya aştiyê ne tenê ji bo Bakurê Kurdistanê, ji bo tevahî Kurdistaniyan gelekî girîng e. Nîkolas Walder, Gava destpêkê divê azadiya Abdullah Ocalan be. Alîkarê Serokê Giştî yê Partiya Keskan a Swîsreyê, Parlamenterê Federal û Endamê Komîsyona Derve ya Parlamentoyê Nîkolas Walder li ser Banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo ji ANAFê re axivî. Nîkolas Walder got, Banga Rêber Apo gelekî girîng e. Ev bang dibêje divê Tirkiye mafê bingehîn û meseleyên esasî yên Kurdan bi rêzdarî û siyasî bi rêbazên siyasî û dîplomatîk binirxîne û çareser bike. Ev bang di heman demê de riya parastina gelê Kurd yê li Bakurê Sûriyê ye. Niha desthilatdariyeke nû li Sûriyê heye û gelekî lewaz e. Ew jî firsendê dide desthilatdariya Tirk ku li vê herêmê hin operasyonan bike. Ji bo vê jî banga Rêber Apo bangeke aqilane û dîrokî ye. Gelê Kurd, saziyên Kurd û pkk jî diyar kirin ku ew amade ne li gorî bangê tevbigerin. Pkk jî ragihand ku wan şer daye rawestandin. Dewleta Tirk mecbûr e hurmetê nîşanî wan bide û demildest gavên şênber bavêje. Nîkolas Walder herî dawî got, Xusûsa herî girîng ku aştî pêk were û pirsa Kurd çareser bibe, divê demildest azadiya Rêber Apo misoger bibe. Xwediyê banga aştî û çareseriyê Abdullah Ocalan e, ji bo serketina pêvajoyê divê Abdullah Ocalan azad bibe. Berdana Birêz Ocalan ji bo desthilatdariya Tirk wê bibe nîşaneya niyeta baş. Eger alî bixwazin Swîsre dikare bi rola xwe rabe. Lê wek min got divê demildest û şertê nabe jî azadiya Abdullah Ocalan be. Dadgeha Gelan a Rojava, Dewleta Tirk sûcdar e. Li paytexta Belçîka Brukselê biryara Dadgeha Gelan a Rojava ku 5 û 6ê Sibatê li Zanîngeha Azad a Brukselê hate pêkanîn û biryara dadgehê doh li Parlamentoya Ewropa ji raya giştî re hate eşkerekirin. Biryar di civîna çapemeniyê de bi beşdariya şandeya dadgehê, parêzer, siyasetmedarên Kurd û parazvanên mafên mirovan hate eşkerekirin. Ji şandeya dadgehê Gianni Togoni biryara ji heft ji heştê rûpelî xwend û got, Li gorî delîl û çavdêrên şer û girtiyên şer ku rastî zext, îşkence hatine yan jî xizmên wan hatine revandin û hatine kuştin, sûcên êrişkariya êrişkariyê, sûcên şer, sûcên li dijî mirovayî, binpêkirina mafên mirovan zêde hene. Li hemberî van sûcên şer, bêcezatiya hêz û saziyên navneteweyî jî heye. Ev jî bûye sedem ku dewleta Tirk zêdetir sûcan bike. Di daxuyaniyê de sûcên şer yên dewleta Tirk ku di çarçoveya biryara Neteweyên Yekbûyî ya hejmara 3314 an de hatiye kirin, hatine rêzkirin û dibêje dewleta Tirk xala heştemîn a Statuya Romayê binpê kiriye. Nexweşxane, dibistan, binesaziya avê, elektrîk û depoyên qût koçberkirina bi zorê, guhertina demografiyê dike. Ev sûc bikaranîna çekên kîmyewî jî di nav de hemû kiryarên sûc hatine tespîtkirin. Dadgehê piştî pêşniyaran weke encam got, Ji bo parastina serweriya hiqûqî ya navneteweyî em bang dikin. Kiryarên Tirkiyê gefa li aştî û ewleyiya navneteweyî ye. Divê ji bo pêkanîna hiqûqa navneteweyî demildest gav bên avêtin. Ji bo Newroza Frankfurtê standa agahdarkirinê hat danîn. Kurdistanî û dostên wan yên li Ewropa xwe ji bo Newroza navendî ya Elmanyayê amade dikin. Hat diyarkirin ku agirê Newroza 2025 an wê di 29 Adarê de li Frankfurtê were pêxistin. Di çarçoveyê xebatên Newroza Frankfurtê de li qada li qadên qelebalix yên bajêr standa agahdarkirinê hatine danîn. Di standa de hate standan de hate diyarkirin ku Newroz nîşaneya berxwedan û azadiyê ye. Xebatkarên standê banga tevlêbûnê kirin. Stand wê heta îro berê êvarê vekirî bimîne. Di heman demê de ji bo Newroza Frankfurtê li serdana malbat û esnavan jî hate kirin. Hevserokê FCDK Kawa Kerîm Berçîn û Mehmet Çopan û hevserokên KONMED'ê Kerem Gök ji bo tevlêbûna Newroza Frankfurtê serdana malbat û esnafan kirin. Di serdanê de îşaret bi yekitî û piştevaniya Newrozê hat kirin. Nûrî Aslan bû wekîlê Şaredariya Stenbolê. Piştî ku Şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoglû di 23 Adarê de hate girtin, li Meclîsa IBB hilbijartina wekîltiyê hat kirin. Di hilbijartinê de namzetê CHP'ê Nûrî Aslan û namzetê AKP'ê jî Zeynep Abîdîn Okul bû. Di encama hilbijartinê de Nûrî Aslan 177 deng stendin û namzetê AKP'ê Zeynep Abîdîn Okul jî 126 deng stendin. Nûrî Aslan ku Nûrî Aslan ku ji bo wekîltiyê hate hilbijartin dest bi kar kir. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.